Da zêde hemd ji Xwedê re. Dengê te tê dersê de min dibînim pir kêfa me tê zoran. Wela ez zehf dixwazim. Ez jî dixwazim her roj ez li gel we bim. Li ev nayê ya înternet tune ya ya kompîtur tune. Îja îda. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hatemil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ve men daa bi da'vetihi ila yevmiddin Subhanakallahumma la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim Allahumma allimna ma yenfa'una wenfa'na bima allamtena. Dersa me di sûreyê Munafiqûn ji ayeta pênca em ê dest pê bikin bi izna Xwedê di tefsîra Keşşafê rûpela 432. Tarîxa îro çarê Zîlhîce 1444, 22 ê meha Hizeyranê 2023 roja pêşemê. Bismillahirrahmanirrahim. Ve îzâ qîle lehum teâlew yestagfir lekum Rasûlullâhi lewwew ruûsehum ve ra'eytehum yasuddûne ve hum mustekbirûn. Sewaun aleyhim estagfirte lehum em lem testagfir lehum len yagfirallahu lehum innallaha la yehdil qewmel fasiqîn. Di vê de de em em ji vê de dest pê bikin ji bo ku ew estagferte jî î werê î ew tewcîhatê qîraatê jî em ê bikar bin înşallah em ê bigihîjin wê dê ku em bigihîjin. Belê. Wergera wê em bixwînin dibê dema dema ji wan re bê gotin îzâ qîle lehum teâlew werin bila pêxemberê Xuda ji bo we îstixfarê bike, bila ji bo we lêborîna gunehên we bixwaze, ew çi dikin? Lewwew ruûsehum serê xwe dizivirînin, berê xwe dizivirînin û tu wa dibînî ku berê însana jî ji heqê vedigerînin. Lewre mizê dibê lewwew ruûsehum ew î'radun şexsî lê belê ra'eytehum yasuddûne ew î'radun cema'î. Îca ne ku xwe tenê jî î'radê dikin belkî ra'eytehum yasuddûne ennâse saddan yanî yasuddûne ennâse yanî însane ji berê wa ji heqê dizivirînin wekî Seydayê Qadî dibê divê dide mef'ûl mehdûf e em zanin sadde lewre muteaddî ye û ennâse murad e yasuddûne ennâse. Em ji wê dê zanin ku du î'rad hene, î'radekî zatî, şexsî heye û î'radekî ku tecawuzê xeyrê jî bike heye. Ji wê dê em dibên yasuddûne mef'ûlê wê muqedder e. Di haletê ku wehum mustekbîrûne ew jî ji heqiyê jî istikbarê dikin. Yanî digel ku xwe mezin jî didibêrin. Mustekbir in, istikbarê dikin, xwe mezin dibînin. Reqem çend e? Ez zonan 432. 432 ew ayeta beriya wê em ê dîsa hinekî wisa sere derbas bin, ayeta pênc û şeşê. Temam. Belê. Êca dibê sewaun aleyhim estagfirte lehum em lem testagfir lehum. Tu çi ji wan re lêborînê bixwazî û çi nexwazî ew hey wek hev e. Len lem testagfir lehum len yagfirallahu lehum. Innallahe la yehdil qewmel fasiqîn. Belê, lewre bêguman Allah Teala dê wan efû neke, li wan neborê, lewre Allah Teala hemin koma ji rê derketiyan di muddê ku di ji rê derketinê de dewam bikin, nayîne rêya rast û durist. Di vê rê de malûm çend tewîl hene ser mesela ku Innallahe la yehdîl qewmel fasiqîn îmma Fi ilmillahi teala, ilmê Xwedê Teala heye, ezelî ye ku bi ew ê îmanê neynin, ev tewîlek e. Lê belê tewîla meşhûr ew e, La yehdîl qewmel fasiqîne ma damû fî fisqihim. Ev muhim e yanî. Lewre teyît însanekî ku mesela teyît em daîma tînin navbeyna Îmamê Umer û navbeyna Ebû Leheb, ne Umereyn yanî ku digot Allahumma ehdî ehebbel Umereynî îleyke. Ferqa her du her du Umera çi ye? Ferqa wa ew e yek di fisqê de dixwaze dewam bike û qet şubhe xwe nayne di fisqê de û lêkolînekî nake, naçe araştirmekî nake, nabê ez ê Muhammed aleyhisselam bikujim ya jî ez jê xilas bim ya jî ka kîjan rast e ez wî hîn bibim. Lê Umer wisa nake. Umer dibê ya ez qîma min nayê ya eger li ser heqiyê bê bila ez bizanim ku li ser heqiya rast û durist e ez ê hevaltiya wî bikim. Ku ne li ser heqiyê bê ez ê wî bikujim. Ha demekî li wê dê de ew ji fisqê derdikeve ku Xwedê Teala hîdayetê dixe behra wî. Ev jî tewîlekî xweş e. La yehdîl qewmel fasiqîn, la yehdîl qewmel zalimîn, la yehdîl munafiqîn, la yehdîl kafirîn. Ev tabîrê hev ku hatin, ev murad pê yanî ma damû fî fisqihim, ma damû fî fucûrihim, ma damû musirrîne ala ma hum fîh. Em wisa mane pir xweş e. Belê. Lewew rûsehum kekê Mela Ebdulkerîm ji xwe doh vê dê mane kiribû, Lewew rûsehum me got etefûha we emalûha çima jî i'radan an zalike. Malûm yek ji newaqidû şehadeteynî jî yek jî el-i'radu anid-dînî, anil-îmanî ma edemil mubalatî bihî. Yek ji newaqidû şehadeteyne jî ew e ha ku dibê lewew rûsehum ev jî newaqidû şehadeteyn e. Etefûha we emalûha i'radan an zalike. Yanî la yehummuhum hel dexelû fil kufrî em la, la yehummuhum hel dexelû fil şirkî em la. Wekî îro îro di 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 civata me de ev i'rad zehf heye heqîqeten. Yanî yek ji esbabê kufrê ew edemul mubalat bi wuqû'î fil şirkî em la yeqew. Yanî dibê ne xemma wî ye muşrik dibe nabe ev mesele kufr e, ev kelîma kufrê ye ne kufr e ew ji daxilê di wê de dibe. Ev jî ji qismê lewwew ruûsehum. Ve istikbaran ve quri'a bit-texfîfî we't-teşdîdî lit-teksîrî. Belê, ew baş e. Humu'l-lezîne yeqûlûne lâ tunfiqû alâ men inde Rasûlillâhi. Ew in yê ku ji ensariyan re dibêjin, ellezîne yeqûlûne yanî lîmen me'ehum ku kî ne mirad pê ehlê Medînê ne, nexwe mirad pê ensarî ne. Ew ê ku ji ensariyan re dibêjin, tu tiştî nedin muhacirên ku li cem pêxemberê Xuda ne. Yanî malûm ew nabêjin pêxember, em ê bêjin. Ê Seydayê Zemexşerî jî ser biştexile, alimê dî jî, mufesirê dî jî tev ser biştexilîne, sê tewîla em ê lê bidin. La tunfîqû dibên ela men inde Resûlillahî, yanî ela men inde Muhemmedin, yanî zahiren ev gelek gotane. Yanî ew dibên yê ku li ba Muhemmedin aleyhîsselam, aleyhîsselatu wesselam, înfaqê li ser wan nekin, malê xwe bi wan re parve nekin, tiştekî nedin wan, tu tiştî nedin muhacirên ku li cem pêxemberê Xuda ne, da ku ji hev Belav bibin û herin. Heta yenfeddû, malûm qîraeta meşhûr ev e û mana meşhûr jî ew e ku murad pê ji hev belav bibin û herin. Î manekî di were em ê Seyda Zemexşerî î tewîla di jî bêjê û bêjê yunfidû. Belê. Welillahî xezaînus semawatî wel erdî. Hal ev e ku xezîneyên erd û asîmanan hemî yên Allah Teala ne, bi destê wî de ne. Lê belê yên munafiqin tê nagihên û bê tiştî fêm nakin. Lewre ew israra di nîfaqê de dikin. Îca dî yeqûlûne, ev teswîrekî dî ye. Yek me got la tunfîqû alâ men inde Resûlillahî, yek jî xwe ezîz dibînin û muqabilê xwe pêxember û hevalê wî jî haşa zelîl dibînin. Ew munafiq digotin çi digotin? Got le'in reja'na uqsimû, ne we qesemen, yanî sond bê, Eger ku em vegerin Medînê, le'in reja'na îlel medînetî, yanî ji herbê, ji vê herba ha em bik em bizivirin van Medînê, ew ên desthilatdarê xoşewîst û ezîz in û kî ne haşa ku ew munafiq in, dê yên bi rûmet û rebend ku hevalê pêxember û hevalê wî ne, çi bikin? Ji Medînê derêxin. Leyuxricenne el-e'ezzu minel ezelle. Malûm vê de jî î çend qîraet werin, qîraeta racih, qîraeta meşhûr heta û qîraetê din exlebê wa şaz tê qebûlkirin. Wekî istagferte lehum em ê ser wê jî qîraeta wa qîraeta jî bisekinin. Qîraeta eseh leyuxricenne el-e'ezzu minhel ezelle. Leyuxricenne el-e'ezzu minha el-ezelle mef'ûlê yuxricenne ye. Yê ji Medînê derêxin. Hal ev e ku hal hal Welillahil izzetu welirasûlihi welilmu'minîne. Hal ev e ku serkeftin û rûmet her ji bo Allah e, çiku ev serkeftinekî zatî ye û hem ji bo pêxemberê wî ji bo rîsaletê ye û hem ji bo mu'minane ye ji bo ku îman bi wî Resûlî anîne. Welakinnel munafiqîne la ya'lemûn. Belê munafiq vê nizanin û naxwazin jî bizanibin. Belê. Ruwiye enne Resûlellahî sallallahu aleyhî ve alîhî ve selleme hîne leqiye benîl Musteliq, rasta Benîl Musteliq dibe, di hinekî di xezewata ku xezewat xezewat xezwa Benîl Musteliq de leqiye alel Mureysî ku navê wê avê ye, wê bîrê ye, ve hezemehum ve qetele minhum ma qetele ve qetele minhum men qetele. Îca izdeheme alel maî, min munaqeşekî çêdibe malûm hûn zanin ku munaqeşa navbeyna yekî ku ji ehlê Medînê yekî jî ku ji ehlê Mekkê yan jî ji mensûbê bal ehlê Mekkê ve. Belê. Kerem kin. Tişkî tune. Nana kes tişkî nebû. Belê. Izdeheme alel maî, izdîham bû. Munaqeşekî li ser avê bû. Yanî wî av kişandiye, yê dî av kişandiye kî? Cehcahu bnu Seîdin. Ku ecîrun li Umara, ku ev ji muhacira ye, Îmamê Umar, yeqûdu feresehu ku yanî wekî em bên ecîr bû, hatibû ji bo ku alîkariya Hezretî Umer bike hespî dikişand. We Sinanul Cuheniyyu, yek jî Sunanê Cuhelî ku helîfun, ew jî mewla ye, helîfê Abdullahê kurê Ubey ibn Selûl yê wî munafiqî ye. Wextetela yanî munaqeşe bilind bû, wekî em bên bi hevdu ketin, wekî mu bêjê qargaşe zêde bû, feserexe cehcahu ya lel muhacirîne, yanî lama îstîxasî, yanî ed'u el muhacirîne îla huna, ya lel muhacirîne, ew lama mustexasu minhu ye, yanî gelê muhacira werin, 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 ew gazî wa dike, ne ku lil muhacirîne bixwînin, ew mustexasu lehu ye malûm. We feserexe cehcahu we sînanun, îca cehcah got ya muhacira, we sînanun ya lel ensarî, ya gelê ensariya werin. Ewî gazî ehlê Mekkiyê kir, wek min bêjin muhacirê ku ji Mekkiyê hatine, yê dî jî gazî ensariyê ku ji Medînê ne. Fe'ane cehcahen cî'alu. Cî'al ew jî şexsek e, kî ye? Min fuqera'il muhacirîn e. Ji feqîrê muhacira ye. Welatana Sînan e. Kulmekî em bên il Sînan xist. Ew Sînanê ku helîfê Abdullah bin Ubey ye. Feqale Abdullah li Cî'al. Abdullah êca ji Cî'al re dibêje, Wey Ti we ente hunake? Yanî kî ti xistî di wî meqamê ku en teltime, ew Seydayê li Sitîbî îbara xelet nivîsandiye. Qewluhu we ente hunake, ey we ente fî zalikel meqamî wel menzîletî en teltime men yeteellequ bî. En teltime men yeteellequ bî. Ku ti ti kulmekî bidî li wî kesê ku eleqayê min heye ku mewlayê min e, ne we helîfê min e. Yanî kîbra xwe dide nîşan da, pir xwe mezin dike dir da. Ha Seyda? Pir xwe mezin dike kîbra xwe dide nîşan da. Heqîqeten heqîqeten kelîmekî ji wî babî wî meztir e. Kelîmekî ji wî Pir kî zêde mezin e. Weqale, malum hê dewam dike, hê jî bêşerefiya xwe dewam dike, dibê çi? Ma sahibna Muhammeden illa linultame. Heqî demekî heqîqeten me hevaltiya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem kiriye em bêjin, me nekiriye illa ji bo ku em bêne lêxistin. Wellahî ma meseluna we meseluhum illa kema qal. Dibê halê me û halê wî wekî halê wî kesê ku Haşa semmin kelbeke ye'kulke yanî tu seyê xwe qelew bike û xweyî bike ji bo ku te bixwê yanî aqîbet bibê xwar me meşhûr e yanî ev darûlmeselekî meşhûr e ku yekî ji xwe re em bên kûçikekê xweyî kiriye û xwestiye ji bo ku mudafaa wî bike paşîkê çayê ku hatiye ser xwe û qelew bûye hicûmî wî kiriye ew qas yanî tiştekî din zêde. Xwediyê xwe xwariye. Xwediyê xwe xwariye. Aha. Dibê yanî haşa ew jî teşbîha muhacira dike bi wî wî bi ema wellahî mam dewam dike malûm e ev Efwen, efwen ez olam Seydayê min e Seîd. Ha belê. Yanî wî wan ebdê ku îşê wan dikeve rê û xwe yê xwe yanî xaliqê xwe bi îbadet û taet ji bîr dikin firqa wan û wî kûçikî ji heve ye. Ev qesda min ev ev Seyda ev munafiq Şatî dibêje. Ewanê ku ji xwe re ne biselhen kûçik pir ji wan çêtir in. Lê yanî ez jî divê mesela ew jî ew jî xudan Belê. Belê. Ev ya ji qarşî re dibêje, ji erê baş re diye dibêje. Na na ez divêm yanî ew ebdê ew ebdê ku Rebbê alemê wî dike hebûn û bolixiyê û ew kê ewê bolixiyê dike ku xaliqê xwe ji bîr dike stiyê xwe jê re xor nake taet û îbadetê nake Rebbê xwe nas nake ew jî weke wî ye a belê. Belê. Kema qale semmin kelbek îcad bê ema wellahî ew Ubey ibn Selûl ew munafiq son dixwe dibê le in reca'na ilel medînetî eger em bizivirin le yuxricennel e'ezzu minha el ezelle iyê yê ezîz iyê yê zelîla derêxê. Malûm eda ena bil e'ezzî nefsehu qesda wî ji e'ezzê nefsa wî ye we bil ezellî divê de Seydayê Zemexşerî hînî kî wilo pêş ve biriya îbare bi rastî divê de ne lazim e bêje Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Çunku qesda îbare ne wisa ye. Îbare yanî temamî rîwayete de qed qeda ana bil e'ezî nefsehu we men hewlehu we bil ezellî men hewle Resûlullah bigota xweştir bû. Yanî we bil ezellî bila ew bêedebî lafzan jî nehata kirin çêtir bû. Temamî rîwayete de ew wisa ye. Belê. Yanî Ya ji bo xatirê ji bo hurmeta Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem wê kelîmê qulanî. Yanî dolaylî qulan. Tebî xwezî nehate qulan çêkirin ne we ne xweştir dibû. Xwezî Zemexşerî jî nekir. He? Belê. Xwezî Zemexşerî wî jî dolaylî nekirin. Em wê dibêjin. Çiku di rîwayetê dî de ev tune, Zemexşerî wisa tê kurt kiriye, wekî bê şûna ku bêjê men hewla Resûlullah, qulê gotiye Resûlullah dibê xwezî negota. Belê. Summe qale li qewmihi, ew Ubey ibn Selûl dibêje, Mâzâ fealtum bi enfusikum, heyra ke werin ji min re bêjin we çi anî serê xwe, ehleltumûhum bîladekum, we we anî mala xwe, we we qebûlê memleketê xwe kir, we qasemtumûhum emwalekum, we malê xwe bi we re nîvî kir, we behr we we behr we wanê we bar kir. Ema wellahî lew emsektum an cîalin we zewîhî, eger ku hûn Men mumteni' bibin, yanî hûn bigirin, hûn nedin cîal û hevalê wî fedla teamî, ew xwarina we yê zêde, xwarina xwe yê zêdeyê we, hûn nedin wan, lem yerkebû rîqabekum, ew îro nedihatin vê halê ku pê li stûyê we bikin, wele ew şekû, î wî eger ku hûn xwarinê nedin wan, û wan birçî bihêlin, ew şekû, î nêz bibin, en yetehewelû enkum, yanî en yetehewelû en bîladîkum we yezhebû îlâ bîladin uxera. Ne wa, yanî em bêjin Yezhebû îlâ bîladin. Kî ji memleket we xwe bidin alîkî, çi bo wî birçî bimînin, wî herin cîkî din. Nexwe, nexwe, felâ tunfiqû aleyhim, înfaqê li wan nekin, hetta yenfeddû, yanî yeteferreqû min hewlî Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Îca dibê fesemi'a bizalike Zeyd ibn Erqem lê belê we huwe hedesun, yanî emrê wî biçûçik e, yanî zarok tê hesabê teqrîben, zarok tê hesabê, Zeyd pê hesiya. Zeydê kurê Erqem a. Dît malûm ew Darul Erqem binû Ebîl Erqem e. Ev Zeyd kurê wî Erqemê ku em li Mekkeyê di mala wî de civat dihate danîn. Belê. Feqale, ewî cewaba wî da Zeyd. Mêraniya xwe kir dîsa, Ente wellahî ez-zelîlul qelîlul mubğedu fî qewmike. Tu yî Xweda bi Xweda son dixwim tu zelîl î û tu qelîl î, tu biçûçik î. El mubğedu fî qewmike. Tu yî di nav qewmê xwe de ku tu kes heşte nakê. Eger qîmet didin te ew jî ew jî ne kêfa dikin. Lê belê we Muhemmedun sallallahu aleyhi ve sellem fî izzin minel-Rehmanî di ji teref Xuda ve di izzetekî mezin de ye we quwwetin minel-muslimîne û di nav muslimana de jî qewî ye ne ne zeîf e we êca feqale Abdullahî uskut fe innema kuntu el'ebu dibê na ne nebê çima tu va tişta dibêjî fe innema kuntu el'ebu yanî min henek dikir ha. Feinema kuntu el'ebu, yani min henek dikir, lê belê feexbere Zeydun Resûlellahî, Zeyd çû vê gotina Ubey ji pêxemberê Xuda re got. Ê feqale Umeru de'nî adrib unuqe hâzel munafiqi ya Resûlellah. Got de'nî adrib unuqe hâzel munafiqi ya Resûlellah. Îmam Umer got ya Resûl Xwedê eve bes e, eve eşkere bû, xwe berê jî gotibû. Îmam Umer berê gotibû gotibû heyra ev munafiq e, em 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 nav xwe de nehêlin, carê din firset jê re derket ji Îmamê Umer re, dibê vê carê temam e, yanî eve şubhe nema ku munafiq e ya Resûlê Xuda, nexwe ez lêxim. Ê feqale îzen ter'udu anufun kethîretun bi Yesribe yan jî ter'udu unufun kethîretun bi Yesribe, ala kullî hal ew poz tê qestkirin, murad re'edandina poza du mena lê dixin. Seydayê Tîbî mana du dua tercîh dike em jî dikarin li ser wî bêjin, Feala hada el-esebu en yekune kinayatan an ghadab el-ru'asai. Em bêjin ew re'detul unuf kinaye tê ku pozê we dire'edê yanî ji ghadabê, ji acizbûnê yanî yeghdabu aleyna we yete'assabu ehlu Yesriba we ma hewleha yanî iyê ehlê Medînê û yê dora wê iyê iyê ji wa zora wa herê Yê aciz bibin we teqe'u fitnetun ezîmetun yê fitnekî mezin bê. Îca dibê delîla vê çi ye ku em vê manê tercîh bikin li ser mana ku dibê ter'udu unufun kesîretun bi Yesrîbe ku murad pê yanî yê bitirsê. Vêga li mana pêşî dibê ter'udu unufun kesîretun bi Yesrîbe li Medîneyê yê pir însan wekî pir adim bitirsin. Îna ne murad ne ew e. Murad yê hinekî werin xedebê yanî yê hinekî ji bo te'esebiyetê û yê Wekî dibêjî ew îslama xwe ji bîr bike û î xedeb bikeve di qelbî wa de. Î bibe fitnekî kebîre. Îca delîla me çi ye ku mirad pê xedeb e ne tirs e? Dibê fe în kerihte en yeqtulehu muhaciriyun fe'mur bihi ensariyen. Ha ev siyaseta Îmam Umer vê dibêjê. Dibê eger ku tu nexwazî yekî ji muhacirîn e wî bikujê, dibêjî î bibê problem, î bibê fitne, î bibê mesela ensar û muhacirî ye. Fe'mur bihi ensariyen. Ez temam heyra ez nakujim. Ez wî nakujim. Îmam Umer dibêje. Dibê ez wî nakujim. Bile yekê ji ensarî, bile yekê ji ehlê Medînê wî bikuje yekê misliman. Dîsa jî Pêxember sallam qebûl nake. Dibê fekeyfe îza tehaddese nnasu enne Muhammeden yeqtulu eshabehu. Yanî fekeyfe bike. Î halê te bê çi? Î halê me bê çi? Îza tehaddese nnasu. Keyfe bîna yanî. Îza tehaddese nasu, xelk biştexilin, xeberdana xwe de derbas bikin bêjin enne Muhammed yaqtu ashabehu. Xwedê giravî Muhammed îca dev ji me berda, ne wisa dest dest bi çi kir, dest bi hevalê xwe dikir hevalê xwe dikujê. Dîsa qebûl nekir Muhammed ku wê bikujê. Îca we qal aleyhi selatu weselam li Ebdullahî, îca dîsa berê xwe da ew ê ku ka ez tehqîq bikim gelo Ebdullah qebûl dike ku vê kelîmê gotiye an negotiye. Ne wa gelek ewlî tehqîqekî bê tê kirin, mehkeme tê kirin. Ente sahibul kelam ellezî belegenî, Tu yî xwediyê vê gotina ku gihîştiye min? Qale wellahillezî enzele aleykel kitabe, Sontî wî jî ecêb e, ne wa? Ittexedû eymanehum cunne, Dibê welle wellahillezî enzele aleykel kitabe, Wî Xwedayê ku Quran li ser te nazil kiriye, ma qultu şey'en min zalike, min tiştekî wisa negotiye, we inne zade zeyden lekazîb. Ha, îca dibê we huwe, ev gotina wî ku dibê wellahu wellahillezî enzele, Ev jî îşaretê balî ve ku hatî kirin ku me gotibû beriya di serê sûrê Munafiqûn de ku dibê qewluhu teala ittexedû eymanehum cunneten demekî ev ittîxadul eymanî cunne exlaqekî ji exlaqê wan munafiqa bû ne carek tenê kiribûn zehf cara dikirin ji wê gotê dibê ittexezû yanî ev pir cara hatiye kirin heta ku eymanê xwe wekî cunne Wekî mertal li hemberê xwe bi kar tanîn, xwe muhafzet kirin, xwe dixistin bin perda wê de. Êca feqal hadirûne ji hevalê ev e ha, ji hevalê Ubey ibn Selûl gotin, Ya Resûlallah, şeyxuna we kebîruna, yanî ev ya ne mumkin e va tiştê xelet bêjê, çima bêjê ev mezinê me ye û prîspiyê me ye, la tuseddiq aleyhî, Yanî la tuseddiq mudde'yen aleyhî kelame gulamin, yanî gotina yekî zarokekî li hember wî, aleyhî yanî li hember Ubey, em bêjin ti tesdîqa zarok bî. Zirara wî de, di nebaşiyê de xeberdanê. E, li hember wî, berê muqabilê wî, esa en yekûne qed wehime, zarok e, mumkin e qey wisa bê hemd yanî wekî bê fêm nekiriye, wehm kiriye, zank kiriye, şubhe kiriye, ne we? Zibê we rûye, dibê digel vê jî rûye enne Resûl sallam qale lehu yanî qale li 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 Zeyd, li Zeyd ibn Erqem got lealleke ghadabte aleyh got belkî negotibê heyra tu jê aciz bûyî xeletîkê dî kiriye te hema ev xist hustê wî de got qale la ê qale fe leallehu axta sem'uke belkî guhê te xelet şaş kiriye yanî guhê te rast seh nekiriye şaş Deng yanîş hatiye. Ah yan ji hatiye te. Qale la. Qale feleallehu şubbihe aleyke. Yaw belkî kelimekî dî gotibê ev ji te re hatiye. Na na yani efwen. Şubbihe aleyke yani yekî dinê gotiye ev tu ketiye benzerê viya. Te viya dişubhandî yekî dinê yanî. Na. Ku yekî dî bê ew çire dîsa dikeve problem. Na. Minê şubbihe aleyke yani yani viya hatiye şubhekirin ser te yekî din e. Ha yekî din gotiye tu te viya dişubhînî viya. Dîsa problem e. Na, gerek tiştekî çê bê ku gaye Pêxember sallam ew e tişt çê nebûbê. Qale feleallehu şubbihe aleykel kelamu tê gotin ev kelîme vê manê tê zimakirin. Şubbihe aleykel kelamu yanî kelam ji te re muştebih hatiye. Yanî ji te nav neqetandiye te wekî qerarekî te daye te gotiye aha vê gotiye. Ev vê manê ye. Wala ez vê şubbihe aleyke yanî ev meriv meriv hatiye şubhekirin li ser te ne ku gotin ha. Yanî gê min ez yê xwe baştir dibînim. Ê tamam, tamam kerem ke belê. Tamam olabilir, olabilir, sıkıntı tine. La seyda me lewe çê mehkema me bikî ku kêfa wî werê. Ya daha bikir, estağfirullah rica ederim. Baş. Qale la. Dîsa got na. Lemma nezelet leheq îca piştî ku ev ayet nazil bû lehiqe Resûlullahî Zeyden min xelfî. Ne we? Ço û ji pişt ji pişt wî ve fe'ereke uzunehu wisa tê guhê wisa nîkî Bada ne yekî biçûçik yani tê bihereke yani deleke. Hekî firika seyda. He? Hekî firika. He firika. Ewa tirê ki me jê hez dike seyda. Sipara me bigîjî ki mergoyî di firkîne bi kêfa xwe jê re tîne. Bele ha kêfa xwe jê re anî we qale wefet uzunuke ya gulam. Na ku guhê te tam wezîfa xwe pêk aniye. Yanî bê ku wekî ku wezîfekî jê re hatibê dayîn, ew guhê te yek ji wezîfa xwe pêk aniye, rast gotiye, Innallaha qed seddeqeke we kezzebel munafiqîn. Xwedê Teala tesdîqa te kiriye û tê yê te rast e û munafiq jî tekzîba wa kir. Îca welemma erade Ebdullahî en yedxulel medînete i'teredehu. Tira vê gotina Resûlullahê ye ya, Wefet uznuke Evî camêrî tiştê ku ketiye hiş yanî gotina ku jê re hatiye ew gotin da ji bîr nekiriye. Belê. Yani keenneha saatul uzun keenneha wafiyetun bidamaniha xaricetun mine't-tuhmeti fîma addetu fis-semai ilel-lisani. Wezîfe xwe pêk aniye û bê rast girtiye û xweyî kiriye yanî wekî dibêjin. Baş. Îca dibê welemma arada Abdullahi en yedxule el-medînete yanî Abdullah ibn Ubey i'teradehu ibnuhu Hubab ew jî navê wî malûm berê aslê wî Hubab bû navê wî Abdullah ibn Abdillah Xeyera Resûlullahî îsmehu we qale inne Hubaben îsmu şeytanin. Pêxember navê wî guherandibû, berê navê wî Hubab bû, navê wî danî Ebdullah. We kane muxlîsen fî îmanihî yanî we kane muxlîsen yanî di îmana xwe de însankî xalis ma di riwayetê dî jî di riwayeta Buxarî de jî bi şeklê dî derbas dibe lê di vê de jî eynî ye gotiye we qale weraeke. Malûm weraeke îsmu fi'l e. Weraeke yanî irci, irci, bizivire, bizivire yanî bisekine. Weraeke pişt xwe mêzêne yan jî pişt xwe bizivire. Heqê te tune tu herî derbas bibî yan jî weraeke ewsa'u leke yanî pişt te ji te re ji te re firehtir e teexxer tecid mekanen ewsa'a leke ev vê manê mana dikê. Yanî weraeke pêş da neçe paş xwe yanî ez nabim tu bên Medîna Minewere ha. Emameke emameke teqeddem weraeke teexxer yanî malûm meşhûr ev bû. Paş da here yanî pêş da neyê Medînê here çikir be. Belê belê. Wellahî la tedxulûha, tu daxilê Medîneyê nabê, hetta teqûle, tu vê kelîmê bibêjî, Resûlullahîl e'ez we enel ezel. Yek tu vê jî bibêjî. Felem yezel hebîsen fî yedî, lem yezel Abdullah ibn Ubey hebîsen fî yedî di destê kurê xwe de mehbûs ma, wekî bi girtî ma, hetta emerehu Resûlullah bi texliyetî. Malûm di rîwayetê de ê bêje, ê bêje ew ê bi xwe gotiye, Gotiye, Belê heyra ez şehdebûnê dim ku ez zelîl im û pêxember û hevalê wî ezîz in. Exê bila vê dê bimîne hem mêja min ê merxebê dereng dikeve hem jî sibe em ê dewam bikin înşallah. Baş e? Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.